Di nav trombêlê de xwe berhev dikirin biçine nêçîra masiya. Lê ji nişkekî ve êk ji wan narincokên li dev wan bû bi wan re teqî. Şeva pêncşembî li bajarokê Qesrok ya ser bi qeza Şêxan ve xelkê deverê guh li dengê teqînek bû. Xelk zor li cihê bûyerê kom bûn. Di mesele em li ber dergî bîn, ev saret ber me re çû silav kir û çar nefer heta pênca me tê de dîtin. Û piştî nîv saetê dengê teqînê hat. Telefonek bû wat got teqîne ku çêbî li qesrokê. Û em ji dîv hatîn saetkenê gotî çar pênc kesin tê de du edmê giyanê xwe ji dest day û du dîke jî sê dît birîndarin. Yê dibêjin kelexekî ji diyar ne lê bigerin. Ca sîviyê vî şavê xerê dikem lê bigerin ka kî ji wan e. Ev her çar hevala geşneyek bû ravekirina masya. Ew wesa diyar e ku ewan qudîkek destê xwe de girtiye çend heşwek ku ewan pêkî nayne ku sebaretindê ku rava masya bikin li derveyî sinorê qesrokî ku ev vê têntiyê bi xwe çêkin ku em bêjin têntiyeka ne hind ku ya mezin biye belê bedaxa û du bûyne qurbanî û du jî birîn. Her çende li cihê bûyerê polîsan çi daxuyanî nedan, lê amaje bi wê êkê da di wê bûyerê de du kesan canê xwe ji dest dane û duyên din jî birîndar bûyne û birîndar hatine şandin bo nexweşxanê. Polîsan behs li wê êkê jî kir ku di trombêlê de hejmareka narincokan têda bûne. Xwedê mesela hema me hoş dengê têntkekî bû û hatine vêre em tiştê me zanê got yê hatine bû masya ya di nav destî de peqî û du birîndar me lê çêbîn û du jî emrê Xwedê kirîn yê hatine kuştin. Li gorî gotina rûniştvanên bajarokê Qesrokê, ev yekem car e bûyera bi vî awayî li devera wan a rûy didet. Ev bûyere jî li demekî de ye ku nêçîra masiya bi narincok û TNT hatiye qedexekirin. Lê welatî guhê xwe nadene rênmayiyên hikûmetê bo nêçîra masiyan teqemeniyan bikar diînin. Tayîf Goran, NRT. Nahiya Qasrok ya ser bi qezaya Şêxan.